Silav bînerên hêja. Di vê bernameya xwe de em ê behsa şert û mercên sosyo-coğrafîk ên Kurdistanê bikin. Belê, dema ku li ser civaka Kurd nîqaşên sosyolojîk tê kirin, divê erdnîgariya Kurdistanê jî li ber çavan bê girtin. Wekî din, tu encameke din nayê girtin. Li gelek cihan girîngiya erdnîgariya Kurdistanê tê amajekirin. Lê yekser ev pirs tê hişê mirov. Li derveyî Kurdistanê jî erdnîgariyên girîng hene. Lê ew azad in. Bêşik li derveyî Kurdistanê rêyên girîng û çavkaniyên xwezayî yên dewlemend hene. Faktorên erdnîgarî bi serê xwe tenê perçebûna Kurdan îfade dike. Lê ev rastiyek e ku her kes di wê baweriyê de ye ku erdnîgariya Kurdan li çargoşeyeke girîng e û xwedî çavkaniyên xwezayî yên pir dewlemend e û li ser rêya derbasbûna parzemîna Ewropa, Asya û Afrîkayê ye. Lewma jî serwerî û otorîteya yekhêzî ya li ser vê erdnîgariyê kêrî gelek hêzên din nayê. Loma jî li Kurdistanê faktora erdnîgarî pir girîng e. Hêzên ku di dîrokê de li Kurdistanê serdest bûne, navendên xwe yên rêveberiyê li Kurdistanê ava nekirine. Yên ku li Kurdistanê ava kirine jî hene. Lê emrê wan zêde dirêj nedomiyaye. Belê ev heye rêvebirin lê ji dûr ve û bi zanebûn rêvebirin li ser dîka dîrokê weke siyaseteke pir aqilane derketiye holê. Hema bêje bextreşiya Kurdan e ku ev erdnigariya ku di navenda dinyayê de mazûvaniya parçebûn, zivirîna hundirînê xwe û çirava îxanetê ye. Her hêza ku xwestiye li cîhanê desthilat be, fêm kiriye ku divê Kurdistanê kontrol bike. Ev yek ji jîrbûna Kurdan wêdetir taybetmendiyeke karakterîstîk ê erdnîgariya ku ji bo xwe kirine war e. Dema ku Sumerî di bin bandora çanda Aryanî de mabûn û şaristaniya xwe li kûrahiya başûrê Mezopotamya ava kirin, pêdiviya wan bi hêza kar jî hebû. Çavkaniyên siruştî, çavkaniyên maden ên zêde û cihê stratejîk ên Kurdistanê weke herêmeke berfireh bi hilberîneke mezin bala her kesê hêzdar kêşayê ser xwe. Asûriyan jî weke hêzeke leşkerî ya ku pêş diket ji bo madenên hesin a ku ji bo hilberîna çekê wan hewce dike, her roj xwe ji destdirêjiya li ser axa Mîtanî şûnde nedidan. Dema Farisan li dijî Yewnanan şer îlan kir û ber bi wan ve çûn, dîsa di Kurdistanê re derbas bûn. Piştre em dibînin ku dema Îskender dixwaze bigihêje Hîndistanê, diviyabû ku li ser Kurdistanê re derbas bibe. Li vana Helenên ku du sû salan li van axan man jî em dikarin zêde bikin. Li vir ên kêm Îskîtî ne û ew jî dema ku dixwazin xwe bigihînin Kitesiponeyê û ew dewlemendiyên Babîlê dixwazin di ser vê erdnîgariya Kurdistanê re derbas bikin. Di encamê de Kurdistan qada şerkirinê ye. Romiyan hemû şerên xwe li dijî Sasaniyan li Kurdistanê kirine. Berova jî vê jî rast e. Sasaniyan hemû berxwedanên xwe li dijî Romayê li axa Kurdistanê kirine. Hûn dikarin partan jî li van hêzên dagirker zêde bikin. Belê, em dinêrin dema ku îslamiyet ji bo ku berfireh bibe ji serî heta dawiyê êrişî Kurdistanê dike. Qada pirgoşe ya belavkirina îslamê li bakur dîsa Kurdistan e. Helbet dema xaçperest diçin û dûr dikevin, Moxolan ji bo ku Misrê bi dest bixin wek colê kuliyan di Kurdistanê re derbas dibûn. Li pê xwe tenê toz û dûman û bajarên şewitî hiştin. Ev dagirkerî piştî şerê navbera Osmanî û Safaviyan heta îro dewam dike. Li gel şerê giştî yê Rojhilata Navîn ê heyî xuya ye ku di pêşerojê de jî dê Kurdistan bibe qada şeran. Ji ber sedemên ku li jor hatin rêzkirin Kurdistan her tim bûye qada dagirkerî û şer. Ne ji ber ku Kurd dixwazin, ne ji ber ku Kurdistan bihişta herî xweş a cîhanê ye. Na, ev bextreşî ji ber vê yekê ye ku Kurdistan yek ji deverên herî stratejîk a cîhanê ye. Her wiha ji ber ku Kurdistan di dîrokê de yekemîn qada niştecihbûyînê ye. Her tim bûye navendeke balkêş ji bo hatina mirovan. Em vegerin ser mijara xwe. Cihê erdnîgariya Kurdistanê bandorê li pêkhateya wê ya. Sosyo, çandî û psîkolojîk jî dike. Civaka Kurd bi koçberî û sewalkariyê li ser bingeha eşîrî hebûna xwe parastiye û domandiye. Eşîr wek sedema dubendiya koçerî û sewalkarî derdikeve holê. Bi gotineke din, têkoşîna ji bo jiyanê faktora sereke diyarker e. Ji bo sewalan û çêrandina wan mêrgên mezin hewce ne. Ji ber pêdiviya erd û mêrgên mezin eşîran di nav xwe de dide şerkirin. Li vir armanc ne xurtkirina hev e, lê qelskirina hev rêyeke maqûltir e. Ji bo qelskirina hev û serweriya li ser hev bi dagirkeran re hevkarî û tifaqên xurt meşandine. Yanî bi dagirkeran re aştî kirine û alikariya wan kirine. Li vir divê mirov sedema van îxanet, êrişên li ser hev û avakirina serweriya li ser hev a eşîran li ser bingeha armanca madî bigire dest û binirxîne. Dema em rewşa dagirkerî ya li ser Kurdistanê jî li ber çavan digirin a ku pêş diketiye her tim îxanet bûye. Îxanetek wiha ye ku îxanetkar bi xwe jî ne di wê têgihîştinê de ye û ne jî di wê zanebûna şîrovekirinê de ye. Li gel vê yekê yên xwedî sekin û helwest jî ji bo xwe ji dagirkeriyan biparêze xwe spartibûn çiyayên bilind û li cihên asê yên welat bi cih bûbûn. Belê pêkhateya eşîrî, taybetmendiya erdnîgarî û êrişkariya ji derve her tim li dijî hevbûyîn pêşî li navendbûyînê girtiye. Ev rewşa heyî dema ku şerên eşîrî yên hundirîn û bi dagirkeran re lihevkirin, aliyên hevkarî û lihevhatî yê kesayeta Kurd jî derdikeve pêş. Belê, di bingeha xwe de ev teşhîsa diyardeya Kurd e. Encam pevçûn e. Difikirin ku ji bo berjewendî an jî azadiya eşîra xwe dê hêz bi dest bixin û serbixwe bimînin. Di dîrokê de tê dîtin ku hin eşîr jî ji bo ji dagirkeran bireve xwe li cihên asê girtine û jiyana xwe domandine. Di bingeha xwe de van eşîran jî li pê serxwebûn yanî parastina hebûna xwe bûne. Dibe ku ev rêbaz li Kurdistanê zêdetir li pêş bûye. Ger Kurd îro jî tevî hemû parçebûna xwe li ber xwe didin, rasterast Bi eşîrên ku xwe li van çiyan girtine ve girêdayî ye. Lê belê di nav vê civakê de kesayetên ji bo hêzdar û berjewendiyên xwe li pêşberî dagirkerên vê erdnîgariyê her serê xwe tewandine, vê rewşa xwe wek şarezatiyeke xwe dîtine jî gelek in. Piştî çend hezar salan ev rastî li heman axê, li ser heman tevnê, bi heman rê û rêbazî xwe dubare dike. Dîsa xwe didin aliyê dagirkeran. Rê nîşanî wan didin û hewl didin ku bîra yên ku ji xwîna xwe ye bikolin. Van hemûyan jî ji bo berjewendiyên madî dikin. Di encamê de parçebûn û jihevketin, nirxdarbûna civaka Kurd ji hev belav kiriye û perçe kiriye. Ev rewş hê jî ji aliyê hemû Kurdan ve nehatiye zanîn. Ev rastiyek e, rastiya din jî helwesta li hemberî hev rêbaza têkoşînê ye. Tevlîbûna nav refên dagirkeriyê çavkaniya xwe ji vê kevneşopiyê digire. Li vir armanc perçeyek berjewendî ye. Lê belê tiştê ku dikeve destê wî ne para şêr e, hûrikên ji ber mayîn e. Ji bo vê armancê pêwîstî bi îxaneteke plankirî nîne. Tenê xweparastineke mezin hewce ye. Belê bînerin hêja, em gihîştin dawiya vê bernameya xwe. Di vê bernameya xwe de me şewqa çiraya xwe da ser şert û mercên sosyo-coğrafîk ên Kurdistanê. Ji bo dîroka Kurdistanê di tarîtiyê de nemîne, hûn jî bibin aboneyê kanala me, bernameyê me bişopînin û parve bikin. Heta bernameyeke din her şad û bextewar bin.